Xwedê esas ino İngilîzî bware hebê, ino muahilatê we yê dîrasî xurt bin, ino meselen xibretek ya wa hebê, em zan ser vî esasî dibin. Bi şurotê wa û ixtiyaratê wa ser çi esasî çêdibin em tişkî jê nizanin. Wasite hene û wasitê miyê miyê ne. Hemû ka nisbe ek tişê mirov in. Mirovê wa tê de ne. Qisûra ev her insanekî mirovekî tê de bê yek yekî dikişînê dikeve tê de. Kebre yekî yekî insan weke min herê xwe bi qedimînê mezifê nîne. Her yekî barayê dî diqetînî. Ji ber yekî xwe bidê pêş. Ve meselê tewzîfe îro munezematê însanî ketine bajarê me de. Munezemat ser esasê yanî şehade ne alel exleb esasê ino xibra wa ke munezeme duwelî ra hewen yan munezematê hiqûq însan ra hewen. Fe mixabin yanî wextê em lê dirênin em dibînin munezematê me hemî jî bîne wek şiklek wasteyî. Yanî mo ji dil mo li wa dirêne her yekê fewqî milat dirêne û ew xwe yê xizmeta milat in. Yanî hatine ji bo xizmeta milat, ji bo malê feqîr, ji bo malê perîşan, ji bo êkê nexweş, êkê jinobî, êkê wisa gereke xizmeta wa bikin. Lê mixabin bara gelek ewilê ji wa re yê, ewilê ji xwe re dibûn û nûganê dibelişin çend dostê xwe, hevalê xwe û nûga Tişta ma zêde yê bêj wela ha ev kemiye meselen ji herêma koçerata re. Wextê ez mansib gîda me, ez der gîda me, ez dibînim êkê hevalê me hê, dostê me hê, ez li têrbînê û feqîrbînê narênim. Ez gerege mebdeê min yê esasî ez aîlegî rakem. Aîlegî feqîr ez rakem. Bes ez gava tê êkê têr danim, ez wextê batke civake, civakê xira dikem. Yanî ez ji dil xira dikim, ez milat hemî xira dikim. Şehadeyê min sê derece heye. Şehade heye mêrkê amil wê li ber devê derî bisekinê. Mêrkê şehadeyê herê mal de te zanî. Mêrkê muhasebê ticara iqtisad vê pê re bê. Mane ne fewdaya her yekî ez îngilîzî nizanim ez herim qismê îngilîzî îstîla. Muzifê xwe ser esasê şehada edeb îngilîzî kamil divê bo erebê û bi divê ser kompîter jî mesela bernameçê wa ya dîsê bernameçê hemû kamil bin. Yani ser seqafata we dimînê. Gelek hene mesela yê bekaloriyat qedimên cemî hene hene gelek ticar iqtisad hene qedima dina muwafaqe nakin ji wara. Çunku ne bi îngilîzî zanin û ne bernameçê kompîterê zanin. Ne ser şehade bes Yê esasî di munezama de şehada îngilîzî divê kamil bo erebê û divê bernameca kompîter jî kamil bo erebê. A tişta ku tê kirin mewzifekî kevin tê de hebê ew ser mirovekî xwe, hevalekî xwe, dostekî xwe ew ser wî esasî tê wezfa. Û ji xeyrî wilo ema bêje şehade ma şehade û nîn. Kesê şehade bar heyî û kesê xweyî xibret Ew nayêne wesfandin. Kesê şolê wastan û şolê elaqatan û besn zêde. Munezematê me bi şekil am yê ku tê de dişixulin û tişta ku tê dayîn, tişta ku tê gerandin hemû ji wastan. Divê ewil şehadê hebê û divê xibra hebê û ji xwe ya dîtir jî dewra wê tê de heye. Mesela wasta û marîfe jî dewra wê heye ev mecal tê de. Avê xwe dikişêne û birayê xwe dikişêne û yê dî dikişêne bi xwedê heva ez ez va vê dêma yek nema ez negerham munezemek nema negerham yek kîs qebûl nekirim ji midîr re diştexilin dibêjin halo halo ev na xibreta wê heye wê halo çîkê û xwedê hinek trimbêla me hebû ala esas yanî me bişixulênin trimbêl jî qebûl nekirin Hineka çû trimbêl deyn kirin anîn hema heta xwe secil hanin û xilas hemû westana. Ez xwe malimê sihiyê me ez. Yanî malimê sihiyê ji hemû re lazim in û tu kes me naşixulêne. A wasta min nîne.